Silav ji we re û hurmet. Navê min Cîhad e. Ez ji mentiqa Efrînê nahiya Cindirêsê gundê Kûra me. Ev gundê Kûra gelek hunermend tê de hene. Silav hurmet ji her hunermendkî derva û hundir û ê gundê me bi taybet. Ez wek zarokekî biçûk yanî min ji tembûrê hez kir. Tesîra min çêbû li ser vê tembûrê wek zarokekî yanî min nizanî. Lê min didî li dewata min didî yanî hefle û tembûr û der min jê hez kir. Hezar rehme li gora li gorna rehmê xal Adîkekê yanî. Hew bû sebeb û xalê min Mihemedê Heseydî silav ji wî re kesê rehmetî bînî ji Xwedê rehma xwe lê kê va kesna ez zêde tecîh kirim û li tembîrê xist Adîkê tembîr çiçik ji min re çêkir yanî wî yanî hişt ez bielmim tembîrê. Lê piştî yanê fetrakê min ji xwe re li tembîrê xist min nizanî yanê min digot ez ê kîçaq bielmim wek xewnekê bû ji bo min. Min pir xwest jî yanê ez bielmim. Tiştekî bi bi xwîna min ve hat girêdan, bi zimanê min ve hat girêdan, bi kurdiyetê ve hat girêdan ji ber wê min jê hez kir. Ez ê niha dîsa ser tiştna xiyam bikim lê hema ez ê meqte'ekê ji stranên Memê Alan. Ez dixwazim bi dilê we bê. Stran pir e, em heta sibakî din û di sibay din bidinê, xelas nabe. Her tiştekî kevnar, her tiştekî bi folklor ve hatiye girêdan, taybetî ku wê heye, her stranekî wî çêrokê wê dirêj ne yanî evna çêrokên wî heqîqî ne. Stran jî gelek hene yanî xêrî vê jî. Bêbî min bi dilê we be. Tê bîrê min doxe ez biçûçik yanî eno secde tene bîn. Ev meselen tişt tene bû me guhdar bikira gulê na yanî. Li cem e şahî çêdibîn yanî wek dewat. Ez biçûk bîm yanî du roja sê roja yanî li bi hêvarê şev derbas dikirin yanî bi vê def û zirnê û bi şahî. Di wê çaxê jî yanî ez te re bêm wek eşqekê bû yanî min ji xwe re gulê dina min jê hez kir yanî em bibin wek hunermend Evdirehman Ehmed ji berî min bû yanî wî distira kilamnê wî bi taybet yanî hewên ê şahiya tên bîra min ew bin niqar lê dixistin defekê hona û bi bilûrê û bi de zirnê yanê. Di wê hîngê de ev gundê me derdora gundê de me gî dihatin şahiyê. Yanê quwetê kana çêdikirin bi min re ino wela şahîk bû yanê ino tiştekî ez zarok bûm yanê ez te re dibêm. Lê hew rojê di berê yanê yanê ji bîra min narin yanê zanê. Ama got Xalê me bû Odîk rehmetî bî, xalê min hevî min got Mihemedê Hec Seydî yanê. Pir kes ji gunda dihatin cem Odîk rehmetî, Gul Tembîro wî dinan ez biçîk bîm ez diçîm jî. Lê hema yanê ez nêzîkî cemaeta wan dibîm min nika biçiya kesî wekî min yanê çîçik tune bî ez jî biçîma. Lê zanîn ez ji tembîrê hez dikim, ez ji cemaetê wan hez dikim. Stran meselan tembûrê lê dixistin stran çêrê dikirin odîkê bi rehmetî bi şûra hewl dida yanê. Me got her stranekê yanê taybetîk wê heye bi gotin digot odîkê rehmetî yanê bi tembûrê lê dida bi saeta cemaetê wana ji bîra min nare. Hezar rehme dîsa me got li hestiya wê. Ev stranekî dibên kilîta strana Derwêşê Evdî ez ê hema parçekî biçûk ji we re bidime. Me got strana dibên delal yanê dirêj e. Me xwest em çiçikê wan parçakî biçûk. Hev jî vê re dibên yanê hûrik strana hûrik yanê ver wek serdor vê re dibên. Turasî ne ew jî tiştinî honekî yanê folklorî ne. Me xwest em ji we re wî jî dixwazin ew jî yanê were naskirin. Odîk rehmetî min got doxa ez biçûk tembîrik ji min re yanê çêkir. Lê berê Odîk rehmetî tembîra min ji min re çêbike ji xalê min re çêkiribî. Ew tembîra wê jî taybetîk wê heye biçûk e bi 26 perda ye. Yanî boşqeyê tembîrê de 24 perde ne hevno. Hewa 26 perde ne. Bi xwe tembîr çêdikirin necar li qe dikir li gunda li cemaeta diçû gunda bi meha dima yanê ew tembîr çêdikirin wê tembîrê biçûk yanê me çiqa lê dixist hus jê dernediket ille wî lê dixist husik baş jê derdiket husikî bilind jê derdiket husikî xweş jê derdiket erê hev xalê min doxêkî tembîr Odîkê ji xalê min re tembîr çêkirî yanê zemanekî hew tembîra li cem xalê min ma xalê min jî yanê Nikanî yanê bielmiya lê çend kulamana lê dixistin. Xalê me ji mal diçûy ez bi dize diçûm oda wî min digot ez tembîrê lê xim yanê qoserî min jê Husê tembûrê hez dikir min têlê tembîrê lê dixist Husê wî pir tesîr bi min dikir ez newêrîm li wir biskînî ma diçûm rokê xalê min piştî fetrakê rastî ma tim ez derim odê gênde ez li tembîrê dixim bi ser min de tê Wî fehm kir ez ji tembîrê hez dikim, got were were cîhod were. Got çaye got were ez kê vê tembîrê bi te dim. Lê biborînin ê min jî tenduristiya min yanî ino Xwedê wedeek da min ez biçûke de ez nexweş bîm ez nikarim bimeşim. Yanî ez çorlepo dimeşim. Wena dibên yanî. Lê wextê xalê min dibê were ez tembîrê bi te dim ji eşqa re xalê min tembîrê didê min lê bedî tembîr da min Sadikê ez nikarim tembîrê xwe rakim xalî min hêstir çavo ketin. Em min çûn xwe hîşt ez çûm piştî saetekê xalê min ez çûm mal yanê ez nizam ez çi dibim. Min dî xalê min tê tembîrê rakirî anî ban dêka min kir got dî got were were. Got min îşek kir got îşkî pir yanê ew nizam çû yanê mezin. Got çi ye? Got min tembîr da cihê got cîhad nikanê tembîra rake ez pir pê tesîr bîm. Got min tembîr ji cihê de re anî. Dêka min dagirî. Xwedê rehma xwe li dêka min jî kê û hewa jî rojik bî ji bîrê min nareyê. Lê piştî ew tembîra fetrokê li cem ma ez elimîm çend istirana yanê esfa tembîrê xist. Dîsa min te re got wê çaxê ez gor emrê min yanê ev çûçik bîm. Piştî fetrokê ew tembîra şikî Odîk rehmetî yek ji min re çêkir da min. Piştî fetrokê çend salo, şeş heft salo, heşt salo de em zorok bîn tembîr şikî. Guca me negiştî em tembîrkê bikirin. Piştî yanê şeş heft salo, heft heşt salo jî ma Heta bavê min tembîrek ji min re anî. Yawaş yawaş ez elimîm vê tembîrno, ez elimîm çîçkê istirano, ez wê çaxê tev grûpi di koma dero yanî ez tevê bîm erê. Lê piştî ez tevî koma bîm der ez min te re got yanî em orta ketin Ortaq mijarekî din yanî kurdiyetî û vê tişta yanî em tesîrê me ser vê tiştî çêbî. Me pir dengkirin jî got lê ez dixwazim yanî hona esfikî biçûk tiştê odîk rehmetî em çiqa lêxin û em çiqasa bikin em nikanin wekî gênde Lêxin heva jî belkî yanê odîkê hûnê bîrê me em bibên ev tembîra jî tembîrekî hew jî 24 perde ye lê em kanibin meselen bi vê tembîrê belkî odîkê bîr anîn. Perçok yanê ji Meyrema Mihûbegê vê re dibên. Ez vê tembîrê min lê xist bala min kişand ez ê tişkê xiya bikim ji we re. Lê piştî çû dilovaniya xwe Adîk rehmetî bi kes na re gotibî yanê gotin cîhad li gundî me heye wenê tembîrê min jî pê din cîhad. Yanê hev jî doxanî ge miletê hatî bin çadirê doxê ge rehmetî bîye kesê hatine xatirê wê malbetê rakin. Nav ra got gundî we kî nûvî xwe cîya de got heva hewa robî hat riçikê me maç kirin got mamoste goşte em dixwazin odîkê bi me re got hûnê tembîrê me pê din cîya bî barek giran li ser min yanê hêstirê me hatin pir kesa jî yanê spasiyê min kir lê ez çiqasa wê tembîrê la ez lê xînim ez nikanim ez nikanim yanê heqê ginde pê dimê tiştê zêde ez yanê êşandin min jî çi ye Tu zanê ino em goçber bûyîn, ev malê di me û yanê ev tembîrê di me û tembîra Odîk Rehmetî jî li şûn me man. Ev dagirkeran û Tirkan hatin ketin malê di me, tiştê malê di me gê hatin dizîn. Yanê ez pir yanê ez êşîm. Ew tembîra Odîk jî cem me pir biha bî û Yanî dilê min de ji bîra min nare. Hev tembîra jî yanî wekî wê tembîrê ez li vir nabînim. Ez pir jî gerîm yanî min nedî. Ev tembîra jî yanî li cem min bî wekî wê em nikanin lêxin yanî hesê wê belkî ne wekî wê tembîra odîkê ye. Ev perdê vê pir in. Ew têlê wê ne mezbît in. Hev strana yanî hana min lê xist. Ez ê naka jî meqte'ekî meqte'ekî yanî kilamê Eyşê ez ê ji we re diyarî bikim. Me got dîsa zengîn e yanê Efrîn bi turas û çanda xwe, bi bi folklorê xwe, bi hunera xwe. Me behsa hev tembûra odîkê kir, yanê hev tembûra odîkê ez nikarim ez pê deng dikim ji min mestir e. Yanê tiştekî kurdî resen yanê tînê bîra me re ev tembûra. Lê niha ez ê hema wek Siyad Ehmedana tiştekî biçûk dîsa em ê dîsa werin dengkirinê. Ev stranê di me folklor dirêjin û yanê me re jê têr nabe. Her yekî me got çêrokekî wê heye. Lê em Piştî ez yanî demek dirêj min do tembûrê der, xelkê digot ma dengê te xweş e, tu çima strana nabêjî yanî. Ez jî strana jê hez dikim, stranî tûrasî yanî êdmeyî folklorî. Ew strana jî ez naxwazim em. Şûra bixeyrînin. Pir ku hene stran yanê mexabin wekî gotî stran şûr li yanê ji ci birin stran şûrnî din kirinê. Arta em nizanin kijan strana ê rast e û lê ne rast e ji ber wê Me stranê folklor seyêne stran lê ez bi tembîrê kanibim pê dimê ez didimê. Lê piştî wê min got ez xelkê min re got dengê te xweş e jî me re bî em tev koma bên li şahiya li Newroza min stra ji demekî dirêj de jî yanî ez zanê ez distrêm. Niha jî Ez ê stranekî ji we re bistirêm. Em dixwazin bi dilê we be. Efrîna Efrîna gula sor bi xwîna. Efrîna Efrîna gula sor bi xwîna warê avêsta şervana Efrîna warê arîna şervana Efrîna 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 gula sor bi xwîna. Efrîna Efrîna gula sor bi xwîna warê avêsta şervana Efrîna warê arîna şervana Efrîna. Gula rojava hemî bi gul û ava Gula rojava Hemî bi gul û ava Xwişka Qamişlo Kobana rengîna Xwişka Qamişlo Kobana rengîna Efrîna Efrîna Gula sor bi xwîna Efrîna rengîna Gula sor bi xwîna warê avêsta şervana Efrîna warê arîna şervana Efrîna. Awir li ser tenim reş û tarîna Awir li ser tenim reş û tarîna Em pişta te ne Em pişta te ne Xwişk û birayê te ne Em pişta te ne Efrîna rengîna Gula sor bi xwîna Efrîna Efrîna Gula sor bi xwîna Warê avêsta Şervana Efrîna. Em spasiyê we dikin, qusirên me hene biborînin, lê wek ge me xwest yanê em dixwazin bi dilê we be yanê û spasiyekî ji kesê me re alîkar bîne û yekê temaşe kin biborînin ge qusirine çêbûn. Spas ji we re.